Êvar baş temaşevanên hêja piştî demeke dirêj em cardinê bi hev rane îşev rûpelekî ji dîrokê em ê li ser dîroka edebiyata Kurdî rawestin. Rêzdar Profesör Doktor Marûf Xeznedar pirtûkek bi heft cildan li ser dîroka edebiyata Kurdî nivîsandiye, bi soranî nivîsandiye. Rêzdar Ziya Ewcî jî vê pirtûkê kurbancîze kiriye. Mala wî ava em pir spas jê re dikin. Xwedê temenekî dirêj bidêyê. Ez ê di bername de jê pirsim, ez bawerim vê gavê jî vala nasekine her çi qas hinkî nexweşîn jî pê re hebin, dîsa jî berdewam dike. Ez zêde serê we neyêşînim. Belê kek Ziya tu bi xêr hatî seraser çava re hatî. Gelek spas dikim, gelek spas. Hêvî dikim ku tenduristiya te baş be. Ne baş e, spas. De baş e înşallah. Em ê baştî bûn înşallah. İnşallah. Berê ez mewsa pirtûk avayê di destê min dane, heft bi vî awayî pirtûk hene. A herî kêm yek jê pirtûka cilda yekî ye, di derdora 205 sayfeyê yanî rûpelî ye. Êdina hinek jê 300-400 rûpel jî hene, yanî ji 10,000 rûpelî zêde ye. Ez bawerim ku em bêjin kurmancîzekirina wî gelek dema rêzdar kek Ziya stendiye. Ka ez jê bipirsim, ez wisa jê dipirsim, ez dibêm gelo we vê pirtûka ecêb mezin hewqas zêde we çewariya xwedî ku hûn bînin ser kurmanciyê û we çi zor û zehmetî dî. Ez dixwazim hinekî tu behsa wê pêvajoyê bikî. Tiştên ku wisa ji bîra te naçin ya di wê demê de tiştên balkêş ku çêbûne hatine serê te tiştê wisa hebin. Ez dixwazim ku tu wî bi temaşevanan re jî parve bikî. Gelek spas. Spas bû çarpel medyayê, spas bû we kekê Henîfî û birayê ku emeka wan di vê bernamê de heye. û ez ê gelek Kurdî behsa çîroka wê xebatê, serbûriya wê xebatê bi günerên hêja re parve bikim. Esas beriya wê berhemê û berhemê birêz Profesör Doktor Marûf Xeznedar nameya wî ya doktorayê li ba me hebû û em ê di jiyana mamosta da behsa wê bikin. Min li ser wê kar kir û kurmanciya wî jî temam kir. Ji ber hinek sebeban ew nehat çapkirin û ev ket destê min, haya min ji wê çêbû ku heft cild xebateke wiha heye û beriya wê jî esas hinek agadariyê min ser xebatên dîroka edebiyata Kurdî hebûn. Yani niha wextê ku em behsa Seydayê Profesör Doktor Marûf Xeznedar dikin, em geleke behsa kesê din jî ji bo ku heqê wan neyexanin, em bi Kurdî navê wan jî Em karin navê wan hîn bikin, belê rêzê xwe şalî wan din. Belê gelek mühim e. Qasê zanîna min, qasê ku ez dizanim, cara ewil yê ku dîroka edebiyata Kurdî salê 1950 da nivîsandiye, Eladîn Secadî ye, ra hezar her gora wê bê. 35 sal belê niha ew xebata wî li ba me hebû. Gelek car dixwast ku ez kurmancîzekiya wî yani kurmanciya wî amade bikim.
o ne bu yani fırsatçı ne bu? O diyan tabii Seyda'yı Aladin Secadi başvuru Kurdistan'a. بله Dünyam ku cardın binavê dîroka edebiyata Kurdî xebata kiriye bi navê jî berhemê de çapkirin Sidîq Borakê ye ew jî ji Rojhilatê Kurdistanê ye. Rehem li gora her duan jî bê û آمین xebatê her duan jî xebatên gelek hêjan ve qîmetin û ji bo dîroka edebiyata Kurdî eman careke din li vir birêz tînin û bêguman mamoste xeznedar jî. بله Ew nameya mamoste Maruf Xeznedar a nameya wî ya doktorayê em ê بله behsa kurtejiyana wî de ew bikin yani şa behet bikin. Hı hı. Wî awayê mal nehat çapkirin ew wextê ku li Sovyetê nameya doktorayê ew diketike li wir dinivîse ew hazir e yani fırsateke ew da yani bi fırsateke ew da em ê wê jî ew bikin. Yani بله bigehîne kitêbxaneya kurman jî Kurdiya kurman jî bila pê dewlementtir be. Yani bi Kurtî bûye awayê yani dîroka ew ê yani Kurtî ku em bihes dikin. Belê. بله ککو سپاس ام ورن سر رزدار معروف خزندار معروف خزندار کیه چه کریه چه خبات کریه کردکی چواویه از دخوازم که تو ویانجی جبوی تماشاوانه ما تو بیری روژاوی بیری Öyle. Veli Seyda'yı Maruf Xeznedar di sala 1930 da li Hewlêrê hatiye dinê û xwendina xwe ya destpêkî navendî û amedekarî yani em Tirkiyeyê ku bêjin îlkokul, ortaokul, lîste yani zanî li Hewlêrê xwendiye pişta çûye zanîngeha Baxdayê li wir beşa zimanê erebî xwendiye. Pişta ji bo nameya doktorayê 1967 da çûye Sovyeta berê li wir nameya xwe ya doktorayê li ser edebiyata Kurdî amade kiriye. بله Piştî wî vegeriya welat li zanîngehên Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê da gelek sal kar kiriye. Pişta imkan ketiye destan ku li dewletê Erebiyên Başûrê Afrikayê li zanîngehê wan da jî gelek sal kar kiriye. Pişta cardin vegeriyaya Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê di zanîngeha Selaheddînê da û ders gotiye û gelek berhemên nû hene em li vir nikarin li ser teva bisekinin. بله Lê xebata wî ya herê hêja ew e ku li ber destê me ye xebateke qedrbirind e, xebateke hêja ye ji bo milletê Kurd serbirindiyeke gelek mezin e em gereke şanazî pê bikin ku 3000 rûpel heft cild û dîroka 1000 salan 1000 sal tam dîroka 1000 salan edebiyata Kurdî nivîsandiye gihandiye me û em minnetdarî wî ne û hêvîdarin xebatê wiha zêdetir bibin û ev bi rastî serbirindiyekê ew qase ku ew kesên ku dev davêjine û em bêjin hinek tiştên Kurdî ku hene wek em bêjin dîroka edebiyatê wek dîroka Kurdî wek gelek tiştê Kurdî yani. Ev mirov wek ew stîlekî bêxelaf şavê wan ku ev heft cild xebat û dîroka 1000 salan nîşan dide ku milletê Kurd, rewşenbîrê Kurd, zanayê Kurd ne tenê warê dîroka edebiyatê de di warê gelek waran da xebatên hêja bi imkanên xwe yên şexsî bi imkanên şexsî tiştê herî muhîm ew e. Min çend caran behs kiriye bi hinek münasebetan da qenaeta min ew e ku tüm millet li ser rûyê dunyayê qasî Kurdan, qasî yani wek millet yani
fedakari şahsi nakin. Be her avayı da em fedakari şahsi dikin. Jiber ku müessese me çene buna, jiber ku devlet elbette ki kevin daha buna. Leke masi divan sasalen davida. Le cardın be em bejin gayret da xoy şahsi u gele hizmet kirine hevidarım ev gayret da şahsi nevası dom bike u ve hizmeti bidomine. Bele. Kurti hem hazır yani ben hem yani ne hawca kamla. Tekziya takriben ve xabatê di çi qas demî da amade kiriye. Wî warî da te agahî destê ve da Bele mamusta şu vakti ku Sovyetê em bêjin ew kiriye yani vakti ku zaniga Bağdayê esas kar kiriye li ser dîroka edebiyatê xebatî wî hebûne. û pişta ku li Sovyeta kevin ew doktora dike li wir jî em bêjin materyalê wan tiştî wî berhev dike piştê ku vedgere mamostatî dike imkanên firehtir kevne berdestan. Bêguman em gereke wê jî bêjin ew du kesên ku me elbette ki kesên başdî jî hene lê mitinê behsa du kesan kirin ku her du yûçûna rehmetê hani mamoste Alaaddin Seccadî Sidîq Boreke mamoste gelek ji xebatê wan jî îstîfade kiriye û bi vî awayê wan her heft cildên dîroka edebiyatê gihandî ber destê me û em minnetdarim rastî xebateke pir hêja gelek hêja ye. Bele. û aniha jî em dikarin bêjin ku li zanîngehên Başûrê Kurdistanê de wekî kitêbên dersê tên xwendin. Yani ew qas qîmeta wan zêde ye belê. Belê. Bi rastî min li gora xwe ez jî lê dinêrim bi awakî akademîk hatiye tamamen bi çavekî akademîk li meselê hatiye nihêrtin û bi sîstemeke em bêjin zanistî bi ser meselê da bi hûrgulî sekiniye. Niha pirtûk ji heft cildan pêktê te behsa 3000 rûpel kir. Van cildê hanê her yekê demekî edebiyata Kurdî ez bawerim di hundirê wan da cî digire. Ez ê de naxwazim li ser şikil em pir bisekinin. Ez dibêm hema heyko dema me hê maye em hinekî behsa naverokê bikin. Bira temaşevan di wî warî da jî hinekî agahî bi dest bixin û temaşevanên hêja jî bira zanibin ev heft cild ji aliyê nûbiharê ve hatiye çapkirin. Îro li Diyarbekir em bêjin ez çûm li Pirtûka Kurdî min bi dest xist hene û bi rastî ku temaşevan bixwazin di vî warî da hûrguliyên edebiyata Kurdî hîn bikin yanê firsendekî pir mezin e. Mala te jî ava hema em ji xwe mijara cilda yekê bername me îro ye em dest pê bikin. Gelo cilda yekê wexta mermilên nêre di destpêkê de rêzdar Marûf Xeznedar behsa dîroka Kurdistanê dike, behsa erdnîgariya Kurdistanê dike û behsa çi dike? Behsa em bêjin zimanê Kurdî jî dike. Yani zimanê Kurdî bi xwendevanên xwe dide nasandin. Kîjan zaravan e û ji kîjan malbata zimana ye û filan û bêvan. Ez dixwazim tu di vê mijarê de hin agahî bidî temaşevanan. Ji ewilê em mamosta ewilê em ji erdnîgariya Kurdistanê dest pê bikin. Kurdistan yani rêzdar Xeznedar Kurdistanê
bi çaway tarif kiriye ji kur heya kur bi çaway kiriye بله گره سپاس وکی گوت یعنی برنامه که دا هم بیجن داناناسینا حف جلدان گرک زحمته جبری ما برنامه خود بیرنگ ده چکر کو ام برنامه اول کو ام ایشف ام پیشکش بکن جلدا یکم بدن ناسین و که به سرنویسی خواه به کماسی بلکه هنگ جان ام بکمنه ناوارو کاوانجی şey فرحتر بحث کن لی ام تخازن جلدا اول گلو بچی دست بید که یعنی ام وی آوای او بکن وقت با آوای که گلم پاری ام او بدن ناسین ev diyoruz وقت ما بحث کی diyoruz 1000 سال ادبیات کردیه yani سال 1000 دست بید که حیا 1945 جاده و لگورا کرونولوژیک لگورا دایک بونه yani hatına dene a şairan و çuğa و قوناخن diyoruz edebiyata kurdi و demin Rönesansa edebiyata kurdi bu havayı reza kronolojik ve çuğa hayat sala 1945 hatiye yani 1000 sali zedetir diyor ki edebiyata kurdi به کیجان زاروای دست بکیریه یعنی کیجان دیالکت دست بکیریه و قناخین وان دیالکتان و بجمارا اوت که یعنی راد خبر شاف سیدای معروف خزدار دست بکی به اوی دست بکی اساس جلدا اول به جغرافیا کردستانه یعنی او بشا اول جغرافیا کردستانه و ملبند و کردواری بوی سرنویسی بشک اوکیریه بشک آماده کریه ev بگمان ام بابا کی درش بکی نکار سرکن mesela coğrafyayı mamosta Kürt ve çetre mesela coğrafyayı gerek büyüme ana em bejin yarsani yani em bejin havrami em lüküye yani havrami lüküne em gerek ki masi coğrafya Kürdistan'a da C1 bizan. Yani lükü dere Kürdistan'a, Arda Kürdistan'a becihen, Run üstüne o gerek mühime. Emzanın ku mıntıka havramane o Rojrat Kürdistan'a o milektiya ergedan hatta em bejin derdure ki gelmeyana Kerkuk'e ku em bejin C1'e Goranane, bizim havrami alxevane. Bu bir avay Kürt yani mamusta o kiriye şu an avay ki Kürt gibi gerek rekupek bahs kiriye. Bu ev coğrafya mühime yani gerek coğrafya bu hamu var hem bu var diyor ki bu hem şu var diyor ki edebiyatı bu gerek var edin coğrafya hem bizim mücareke gerek girince. Em gereke mru coğrafya xwe baş dazke em bijin diyalekt demel kîjan em bijin herêmê coğrafîne bijin edebiyat emel kîjan herêmê coğrafîne ew gereke baş pê nas kirin ew xaleke gelek mühim e mesela coğrafyayê xwe şerteke nas welat heziyê em bêjin millet heziyê jî ew e ku mru coğrafya xwe nazike و بشه دودیان لسر دیروکا نجادا کردان سکینه ماموسته و سرپیهاتی دیروکا کردان بحثا دیروکا کردان با کرد او کریه با کرد بحثا دیروکا کردان کریه و ام لیور نخواهدم بکورن او دتایوی و مجارا سیسیان لسر زمان کردی سکینه یعنی دیالکت کردی و دیروکا چیبونا الفابیا کردی جی خسیاناوی büyü avaya ve mücadele evkire yani hatta da başa zaman da mamosta alfabeyin Kurdi pe hatine nivîsandin jî behsa wan jî tê de heye yani Kurdi wextê ku em mesela alfabe em bêjin bi Kurdî çend gotin li ser bêjin rastî cara ewil Kurdê Qafqasyayê mesela alfabeya latînî a Kurdî ew kirine
بله امجین alfabe arami ku irujarat bejin alfabe arabi şuka Kurdan züla karanine ev بله nahu cem kenanot detayı mesela alfabe latini پشتی اسلام هاتیه و الفابه بکارانینه böyle em tabi dersiyemede belgeyin belge İslami kutunun بله imha buna o şartı Kurdistan'ı şu an başlanın ev hezi ku Kurdistan'ı dahil kirine ev belge ispat emzanın ku vakti Kurdistan'ı işgal kirine dahiltine belge her tişti medresen kurdu, mizyeften kurdu, hücren kurdu şavutandıra. Yani بله yani belge İslamiyet diye usabiye pişti İslamiyet diye aynı diş و ev jberici yani taybeti yani bizim belgeyin belge İslamiyeti muhabın desimedatını li mru gereke behevi nebe ve eğer li Kurdistan'ı yani bizim kolinin arkeolojik çebin emru beheviye ku tiş bites bikevin ez bu behevi me gerek behevi me ku taybeti yani bizim Başkent Kurdistan'ı, Bakü'ye Kurdistan'ı, Cedinci, Kuli'nin arkeolojik şeyin ders kemi. Ben yani büyü havaya. Beşe çağıran dinin Kurdan, yani Behzat dinin Kurdan güya. Yani Behzat derdeşti, İslam'ı ezidi, Yarsani. İslam vek dini Samiyan şuatte okurin. Hani İslam dini Samiyane ne bu mebesek yazıyor bizim. Yani asli ustana yani. Zaten ne kadar direkt sevken dini Samiyane yani evde berhemin klasikin kurdu dajı. Ez varım yani mevlid dayanıcı em bejin akida imanı Ahmet Khani da دبي بيستوياك باب الحمور راسو درست وقت بيستوياك باب يعني محمد پیغمبر حياة إبراهيم بيستوياك بابن كو حضرت محمد جي أو جناسة إبراهيم جبال إسلامية جتدا و خريستياني و بيجن موسوی ev dinen semavi و dinen beryavanji em bejin ewen dinin Musevi varate gutin u dinin Kurdîçî zerdeştîne yarsanîne ezdi ev jî û heta Alevîtî ev jî dinin Kurdanın. Yani bu Kurdî mamosta ez dixwazim di bir de tekem navberê ew mesela kotedî dîrok yani wexta dagirker hatine Kurdistanê ewilê êrişî mizgebta û êrişî hicrên feqiya û êrişî pirtûka kirine kitêba kirine ez bi xwe ji farqînê ji mala badê me li gundê me şikeftek hebû navê şikeftê şikefta mizheba bû di zarokatiya me da min dîvê gavê dibinê barajê da ma dibinê avê da ma mixabin îcar em zarok bûn em diçûn wexta em diçûn nêzî şikeftê jî em newêribûn biçûne çünkü meznê me ji me re digotin neçin hûnê yanî ewke wek ciyekî pîroz e û gereme xwe tezî bikire em derbasî wiyalî avê bibûne bi soberiyê avjeniyê em biçûne jî em tezî diçûn çünkü cîkî ewsa berekî pir ew ku asê bû îcar pirtûk hebûn têda pirtûkên ku riziyayîne hêjî pelê wan mane navê wê şikeftê şikefta mizheba bû melê me di wan salê 1925 çilan da pirtûkê xwe û em bêjin mizgeftê tevî biribû li wîrê we şart bû şwê bonê navê wê şikeftê bûbû şikefta mizheba ez behsa wî jî bikim belê beşê din jî ez dixwazim te dewam bikî mesela beşek divê jiyana civakî ya Kurdan beşek jî jiyana civatiya Kurdan behsa wê dike em behsa urf adet û exlaq û
evê ku rabû rûstînê wan Cejnên wan û filan û bêvan. diber ku gelek mühim e yani o zanî. û beşa şeşan jî behsa jiyana xwendewariyê dike. Yani Bele. behsa mizyeftan, behsa medreseyan, xwendin di mizyeftan da, medreseyan da şewabiye û em bêjin kitêbên em bêjin rêzê da ku medreseyan da hatine xwendin, heya çi merhelê çi nav ew kesê xwendina hatine kirin, piştî em bêjin merhela camî heye. Ê heya camiyê dixwînin dibe mela lê piştî camiyê ku dixwînin îca dibe müderris dikare ders bide. Yani bûya wê bi awayekî teferruat behsa evê dike. Behsa jiyana medreseyan, behsa çêbûna medreseyan, behsa xwendin di medreseyan da, ew ürf adetên di medreseyan da, ew mesela em bêjin ratib mesela ratibê. Ew ratib ew xwarine ku xel yani eger gundekî da û em bêjin medrese hebe, feqe hebin, ew ji alî gundiyan ve tên xwî kirin. Bu avekî bêheq ew bi rastî ürf adeteke gelek baş e dira Kurdan Min da. feqîtî kiriye ez wî baş zanim Ew mamoste. jî tune min ne jî dêda tune yani. Qet min ne tune. Ew kesê Erê aynen wisa. feqe ra dibe feqet çinû xanî tînin bu awekî dilxweş ew dilxweşiya ew dikin yani. Rast. Ürf adetekî wisa hebiyana Kurdan da. Behsa wê dike. Belê ewa heftan destpêka edebiyatê ye. Destpêka edebiyatê destpêka edebiyatê da û em bêjin ne tenê destpêka edebiyata Kurdî. Pêşî em bêjin behsa edebiyata cîhanê dike. Yani Bele. wextê mirov behsa edebiyatê kir, tenê mirov ji edebiyata xwe dest pê bike. Yani Profesör Birêz Marûf Xeznedar bi rastî yani perspektîfeke gelek hêja bikar aniye. Erê ji Sumeriya û Misriya Belê. dest pê kiriye. Belê yani em bêjin cîhana behsa edebiyata cîhana kevin dike û em bêjin beriya dîrokê yani û pişta dahênanên yani dîtinên nû piştê dîrokê dike û pişta behsa edebiyata arkeolojiyê dike, behsa edebiyata Sumeriyan dike û behsa Gilgameş tabii. Wextê mirov dibêje edebiyata Sumeriyan tiştê awil ku tê bîra mirov çi ye? Gilgameş e. Gilgameş e erê. Nehoca ku em dirêj ser bisekinin piştî wî behsa edebiyata Misrê dike. Ev edebiyatên kevnin. Yani Bele. bi rastî gelek kevnin. Yani her nehoca ku em ji bînerên xwe hêjara em bêjin vê meselê bi fireh behs bikin. Pişta tê behsa edebiyata Yunaniyan dike û behsa edebiyata Latînî û pişta û behsa edebiyata em bêjin Romayê dike û zanin yani çiqa hêjan e. Ew behsa edebiyata Hindê dike, pişta tê behsa û edebiyata Avestayê dike û kitêbên pîrûz ên Hindê û İncîl bi vê rêzê ve bi Kurtî bi rastî wextê ku mirov dixwîne mirov jê têr dibe. Bi kêmasî yani neynikek daye berme ku em di wê neynikê da bi vê perspektîfê û wêneya edebiyata cîhanê beriya mîladê piştî mîladê bi awayekî ji me re ronî kiriye û ji ber wê jî bi rastî mijareke gelek hêja ye. Yani kêmasî wextê mirov dixwîne bi Kurtî jî ve mirov hay ji edebiyata hemû cîhanê hay lê dibe û ev jî xeleke gelek mühim e. Yani bûya we em Kurd derbas dibin ewa mijara heştan destpêka edebiyata Kurdî ye. Êca piştî wî piştî ew mijarê ku me behs kirin û gelemperî êca bi taybetî tê em bêjin li ser mijara edebiyata Kurdî ji edebiyata Kurdî a devkî ya nenivîsandî dike û pişta edebiyata klasîk a Kurdî dike. Edebiyata klasîk a Kurdî nehewce ku ez dibir vekim dû ve dirêj bi ser
sekirim. Pişra beşa nihan da der şairin Kurdî duvarê yani şiirên berhemên şairên Kurdî hem duvarê ruhsarî da yani duvarê biçimî da hem jî duvarê naveroka wan da. Bu avekî gelemperî büyü avayê behsa şêra Kurdî dike û bêguman behsa edebiyata devkî ya nenivîsandî û behsa edebiyata klasîk jî bi berê re dike. û îca beşa dehan şairên Kurdî duvarê naverokê da. Yani em bêjin wek em bêjin naveroka lîrîk, epîk yani ew beşên edebiyatê behsa wan dike û pişta tê ew ê. Pişta ewa yazdehan beşa yazdehan da tê li ser Baba Tahir. İca dest bi evê dike, dikeve nav evê. Baba Tahirê Uryan yan Baba Tahirê Hemedani. Hemedani belê. Baba Tahir yekem kesê di edebiyata Kurdî da ku şêr nivîsandiye. Kesên ku li ser çarînên wî û beytên wî em bêjin lêkolîn kirine û dibêjin ku Baba Tahir şêrên xwe bi lorî nivîsandiye. Ne hewramî. Bi lorî nivîsandiye. Ew jî heta hinek kes hene ê ku lêkolîna wan di warê zimanê şêrên wî de kirine dibêjin ku Baba Tahir şêrên xwe ne tenê bi lorî bi devûkeke lorî yani ew devûka ku di gundê wan tê bikaranîn bi wê devûkê nivîsandiye. Evcat tiştek din ez li bir dixwazim bêjim mixabin hezar mixabin wek gelek tiştê me em jî li Baba Tahir Uryanî yan Baba Tahirê Hemedanî em li xwî derneketin. Van salê dawiyê em hêdî lê xwî derkevin. Ji ber wê farisan wî wek şairekî xwe dinasîn wek şairekî xwe qebûl dikin. Tabii ez hêvîdarim çan em bêjin Tirkan û milletê din digotin Selaheddînê Eyyûbî Tirkiye wê digot Erebeyê din digot çi ye ana êdî kesek nikare ew bike kesek nikare înkar bike û em hêvîdarim ku ne tenê Baba Tahir gelek zanayê me buhane. Ez vî navê re piçek derkeme derbê mijarê agahdayiyekî din ez dixwazim bi bînerên hêjara parve bikim. Xebateke ji destnivîsan hatî berhevkirin ku ji aliyê mamoste Mehmed Alî Qeredaxî ve ji destnivîsan ew bûye hatiye amadekirin. Soranî neh cil de navê xebatê jî jiyandina dîroka zanayên Kurd di destxetan da ye. Yanî û neh cil de me ew jî xilas kiriye hêvîdarim ez bawerim cilda ewil derketiye tê ew jî hêdî derkeve. Wextê em li wir dinêrin em dibînin ka me çi qas mezinê xwe çi qas zanayên xwe ku ihmal kirine û milletên din ji xwe re lê xwî derketine heya el anha jî û destê me da belge jî heye û ew ê xwe hesêb dikin. Wextê ew berhem derkeve em ê bibînin ka me çi qedrî li xwe bi xwe kiriye yanî. Ji bo ku em li hebûnên xwe û li em bêjin zanayên xwe ji alimê xwe xwî derneketine xel lê xwî derketine zêtir Ereb milletê din û ji xwe re kirine mal. Belê yani ev çê derkeve dervê ew ê welê min dixwast ku ez vî agahdariye bi bînerên hêjara parve bikim. Baba Tahirê Uryan yani Baba Tahirê Hemedanî wek me got şêrên xwe bi lorî nivîsandiye. Baba Tahir yek ji wan pîrê dînê yarsaniye. Yek ji wan pîrê ayînê yarsaniye. Belê. Yani xwe naveroka şêran jî ku em ê bihez bikin di destpêka şêra Kurdî û naveroka wan ji xwe dînê ayînê yarsaniye.
قۆناغا ئەول ئا شێعرا کوردی و جلدا یەکێدا مامۆستا بۆ ئاوەکی زانەتی 1400 نویساندیە یانێ دەستپێکی حەیە 1400 ئەو 1400 ne em bêjin tarîxeke tesadüfî ye. Tarîxeke ku di şêra Kurdî a hewramanî da û reform çêdibe. Reform. Yani reform çêdibe êdî dest bi çi dikin? Dest bi qûnaxa duyem a şêra Kurdî tê kirin. Heya wî çaxê tinê şêra Kurdî, tinê edebiyata Kurdî bi hewramî heye. Yani bi goranî heye. Lehçeyê din tiştek tune heya wî çaxê. Reform jî ev e û heya 1450 le dora 1450 wek ku min got şeir tinê ser ayîn yani yan jî kesên pîrên wî ayînê nivîsandine salê 1400 da ew kesên şair kesên zana yê hewramî ku dinivîsin yên goran û berhev dibin dibêjin ku wiha nabe geleke em çi bikin em reformekî şêkin. Reform çi ye? Em tinê li ser ayînê yarsanî ew nekin, şêr nenivîsin. Yani mijarê din jî hene. Yani mijarên evînê, mijarê tebiatê wek wan em li ser wan jî şêr binivîsin. Ew dibe reformeke mezin û ji ber wê yani ew kesên ku taybetî mamosta Merûf Xezedar wek ku em bêjin cilda yekê heya 1400 aniye ji ber wê sebebê aniye. Yani piştî 1400'ê êdî qûnaxa şêrê û şêra goranî ya hewramî qûnaxa duyem dest pê dike. Ew qûnaxa duyem çi ye? Êdî tinê ne şêrên ayînî, şêrên evînê û şêrên em bêjin ser tebiatê û şêrên tiştê din jî dinivîsin. Em ê di cilda di diyan da ihtimalek mezin Belê. Em ê cilda di diyan da li ser wê bisekinin. Îro tinê em ê li ser şairên qûnaxa yekê yani heya 1400 bisekinin. Mamosta ez dixwazim ji bo temaşevanan vay min vekiriye li ber min e ez wek çarîneyek wî yani beytin dibeytin wele dibeytin wî bixwînim û kurmanciya wî jî bixwînim ji wan re ji bo ku ew bikin tu jî di wê naberê da bîna xwe bide. Hezar sal berê teqrîben jiyaye yani 937 tişkî wisa heyanê hezar û tiştekî jiyaye. Ez ewilê bi zaraba wî lorî bixwînim. Divê ger ez zer çavên pir baş nabînin lê ez ê bixwînim. Ger ez zer ew nehî dîwane ez gêl be perçîneş kirî wanûşe û wil ger ew bişneş nehî an darî şimşad ger ew rûneş kirî awacî bilbil serencaman bişî be pa be herzî payî te gûrî wî mawayî te gil. Maneya wê çi ye? Divê bila di cihê herî erd de qesrek ji zêr ava bike li gul û bi nevş hewşa sênckirî jêre çêke bila di binê siya wê dara şimşadê da rûnê bila ji hemî milekî ve bilbil bixwîne di netîceyê de çûn û nemane cihê te gor û madeya te axe. Belê. Wisa gotiye. Belê. Kerem ke. Belê ew beriya em derbasê ew ê bim ez dixwazim agaderekî din ew bikim bi rastî belkî me sera gav da ez dixwazim bi du gotinan yani min çawan ew kir yani min çawan amade kir. Min wextê ku em bêjin ez hewramî nizanim û wextê min latînizeya wan çêkir û piştî ku kîtêb qediya
ew şehrin hevramî ên ku wergeran dibûne Soranî yan jî Soranîze kiribûn min kurmancıyan çekir. Êdin min wek orijinal heştin. Eca min bixwe qerar ra min got eger ez kesekî redaktörê hewramî nebînim ez vê kitêbên ew nakim yani. Çünkü ez zanim ku wextê ku ez şaşî çênevin. Bele, wextê ku ez hewramî nizanim min latînîza wê kiriye me heqa şaşî de hene. Bêguman sadê saz şaşî çêdibin. Dostekî min ê gelek hêja heye. Akademisyenekî hêja 30 sal zêdetir ji Rojhilatê Kurdistanê. Ez navî nabêjim. Ji Rojhilatê Kurdistanê eleqê me gelek xurtin bi hevra. Hewû hate bîra min got ez ê ew bikim, ez ê jê re binivîsim. Ka hewramî zanim nizanim. Çünkü eleqî bi latînî ve jî heye. Yani ew kesê ku Soranî yan hewramî em bêjin dizanin eleqî wan bi latînî ve tune ew nikarin em bêjin tekstên latînî rast redakte bikin. Lê min zaniye ku ew akademisyen ew insanê hêja dostê min li ji Rojhilatê Kurdistanê û çünkü berhemê xwe xebatê xwe jî ji min re nav dişand hemû latînî bi awakî ilmî min jê re nivîsam min got gelo tu hewramî zanî yan ne ji min re got ez zanim. Min got baş e xebatek min wa heye ez dixwazim ku tu hewramiya wan ew bikî yani redakte bikî. Min jê re şand qasî 400-500 ropelan bû. Ez gelek spas dikim. Ez bawer nakim ku niha li me tilêrin lê ez gelek spas minnetdarî me bi awakî gelek rêk û pêk bi awakî gelek xweşik redakte kir şand yani ew qismên hewramî şeirên hewramî wekî ku orijinalê wan li vir me latînize kirine ji bo ku bînerên hêja xwendevanên hêja jê agadar bin ne ku hema min tinêjmin çêkiriye min daya redakte kirin lê eger ser wê da jî ku şaşî yan ebêjin kêmasî hebin êdî belkî çapê te mümkün. Belê yani ev agadariye mühim bu dixwast ez ew bikim bi bînerên hêja re parve bikim. Belê Baba Tahirê Ojan bûye awayê û bi Kurdî wiha Baba Tahirê Ojan yê ji wan pîrê yarsanê ye û ji xwe edebiyata Kurdî jî hem jî ayînê yarsanê dest pê kiriye hem jî em bêjin ji diyalektê hewramî dest pê kiriye. Teqrîben 550 sal di edebiyata Kurdî tenê bi hewramî bûye. Tenê bi hewramî. Heya ku em bêjin Alî Herîrî, Meray Cizîrî Feqet Deyran êdî derkevin êdî di şeira Kurdî de Rönesansek dest pê dike. Em ê cilla ducan da ser yüksek kirin. Mamosta Mahrûf Xezdadar êdî ve Rönesans bir Rönesans edebiyata Kurdî. Yani ew Rönesans êdî bi Alî Herîrî pêş de diçe. Êdî edebiyata Kurdî pêş de diçe. Em ê ez Serpê qonaqek din. Belê ege em ew bin em ê cilla duyan da bername bê de behs bikin. Em niha naxwazin bikevne navê. Belê. Rica Baba Tahir şêrên wî edebiyata em bêjin hewramî yani rengdana felsefeya yarsanê ne. Belê. Yani ew kesên ku bi hewramî wî 550 salê de ku şêr nivîsandine hemû şeirê wan em bêjin rengdana ayînî yarsanê ne. Ji ber wê jî Mamosta dikarim di vir de tiştek li ser yarsanî bipirsin. Li gor we, li gor tiştek ku we jê fehm kiriye. Dînê yarsanî, ola yarsanî beşek ji İslamê ya an beya İslamê jî hevî. Naxir. Tu eleqa İslametê tune. Tune ne wisa? Naxir. Ev dînê Kurdî ne esas ê ku li ser dînan lê Kurdîn kirine em bêjin zanayê me kesê wek Profesör Rehmetî Cemal Lebez û kesên din ku em bêjin li ser wan em bêjin kitêbê wan hene, xebatê wan hene. Ji xwe Zerdeştî, Yarsanî, Êzidî heta Elewî wek dînê Kurdî qebûl dikin. Kaniya wan yek e. Ayînên Kurdî. Gelek motifên wek hev hene.
gerek motifin ev hene müştereken em bejin. Em bejin rabera aleviti em bejin evan jî em bejin xanî cemê wan hene. Em bejin aleviti jî Mamosta simbêlê wan jî bînaye bin. Erê ve biçim jî. Hem naberokê da hem biçimê da. Em bejin Evet. mesela por, simbêl, ew mesela biçimê da. Mesela sazê. Îca li ba ewan li ba yarsanan sazlin e. Erê. Yani li ba yarsana def e. Defe ne? Yani wek mesela nav qadiriyan da çand def heye. Erê erê. Aynı. Erbane. Ew Canan erbane ku em dên erbane. ebele canan hündibinin ku belki internet mütenete da ku ew jin derketine ew dixin li ew Erê. gundên hewremanê sermanan ku em bêjin Erê hezar erê. kes falan. Ew yarsanî ne zanîm yarsanî ne yani. û îca em bêjin êzîdîtiyê da jî em bêjin saztûnü lê ew Ew bina înca bilûr heye. Bilûr ev de bilûr heye yani biyavayê heyekî ew ê wan lê di hêla biçimê da gelek nêzî hebin yani. Em bêjin Bele. mesela simbêla mesela Mamosta em werin beşa duwazda, beşa dawî tu wî jî hinekî ji temaşevanan ra ew bikî çünkü dema me Kurd dibe. belê Me gotiwe me derdora saetekî da bikin, ew çil û heft deqê me qediyan em behsa çek ayinî yarsanê bikin. erê bikin. Kerem ke. Ne wisa? Erê erê bikin. Yani baş dibe em yani bi Kurtî yani em ew bikin. Erê. Li ayînê yarsanê da em bêjin ewa wan heye. Kitêba wan ê pîroz heye. Bi navê Serencamê. Kitêba wan ê pîroz e. Serencam em bêjin navekî din jî heye. Jara dibêjin ew ê yani ewa şeirê wek nizam çi şeirê jara dibêjin. Ew neyse wek serencam navê ew ye. Lê yarsan wekê ku em zanin bi hinek navê din jî tê binavkirin. Bi hinek dibêjin Kakeyî, hinek dibêjin Elî, Allahî falan. Lê kesê Ehlî hek jî ew in newsa haq belê lê herî rast navê wan yarsan e. Yarsan e. Belê. Tê çi watê mamosta? Belê etîmolojiya yarsanê jî yaran tê. Yaran tê. Belê. Em zanin ku di ayînê yarsanê da heft yar hene. Heft yar. Vîca ew me got ku dînê ew ê dînê Samî da Xwedê Teala rast rast em bêjin alîkarî hukm û yani yek e yani yek e. Lê em bêjin di ayînê yarsanê da li Xwedê Teala em bêjin püf kiriye devê heft kesan bûne heft yar. Heft yar. Yani ew yarsan ji yarê tê. Danî? Gotineke Kurdî ye şu an. Îca bi wan wasta bi wan heft yaran em bêjin çi dike û ayîn belav dike. Em bêjin li ciyekî xerabî hebe, nexweşî hebe, nizam yani idaret ke. Yani dînê ew ê da dînê Samî da rast îdare û bi rêvebir destê Xuda daye. Lê bêjin dînê yarsanê da û heft yar hene, navê wan jî hene ku dibir em nexwedin ew bikin. Ew yani hinek xalê din gelek girîng jî hene, nizanim eger ku wext hebe em ha çend ew dikarin ew bikin. Mamosta navê kitêba yarsan ya serencamê wek sirûda dînê yarsanê jî hatiye navkirin. Belê wisa ne yek jî ew e yani serencam em bêjin ji kitêbekî dînî zêdetir erê ew qayda Qur'anê dînî jî de hene zêdetir dîroka yarsanê ye. Yani serencam dîroka ayînê yarsanê ye. Tiştek ku hatiye serê wan. Belê. Serboriya wan e. Serencam wek serborî. Tabii ew yani bi taybetî jî ew heft yar
أري شاعر جبنا أو الشاعر خو أبي خو وك ديروك عيني خو أم بيجن تدا بلا أم كرنا دكارن نابي وانجي أو بكن ماموستا أبلي أمي أو بكن وان أمي بكرتي بحسوا بكن وإجا أو قناخا يكم دا قناخا بله يكم أم بيجن شاعر هورامي دا yan قراني دا ما بحسوا بابا طاهر أوريان كير پشتا ام بیجن قناها یکی بابا سرهنگی دودانی پشتی بابا طاهر و بابا بله سرهنگی دودانی تی پشتا پیر شالیار تی بله پشتا شاه خوشن تی پشتا بابا نوفی جافی تی yani بله ev şairin yarsanı en قناها yekine يكينه بله يعني ام وقت اوجي ام بيجن حسب بكن بابا طاهر اوريان جي حسب بكن وبشتا طبيعي قناخة دوديان تي قناخة دوديان جي بسلطان سحق تثبت كان أو جي بنابو دنجر نوسا سلطان سحق شو سر انجام انا كتابه وان جي الشعرين سلطان سحق تثبت كان سلطان ساغجي قناخ دوديان دا يكم شاعرين او يعني ام بيجن عيني لي هورامي عيني ام بيجن يارسانية و با اوان با يارسانان سلطان ساغ جلك مظلة ام بيجن بقدر وقيمة و اودا جيكي ماموستا دورتا بحثا أفسانيا دندكي حناري تيكرن بله أو تشيه ولا هي آن هذا تفرعات وينايا ومن أري لي أذن خادم هناك تشت بيرا مدى مانا لي أذن خادم تشتي شاك تمام بيجن راست لي أو بويرا كيك وأم بيجن أفسانة دندكي هناري ودناب أوان دا دناب يارسان دا جالك بناب دنك أفسانة كيوسايا هناك تشت بيرا مدانن لي أم بيجن أذن خادم برا أو بمينا برنامج شاك كيفن بيجن بله أم تقارن أم بيجن بشكل أو بكين يعني برنامه da ser şekerim. Ebica je evira je gotinin Sultan Sahakra vek hadis hatla gotin. Vek بله fermude yani. Fermude yani tişi kuyu emir ki tişi kuyu gotine. Yani بله büyü avet de nafkirin yani. Yani بله avat embecin aynı eveda. O cemhane yarsana şkama bahs kirin. O بێجای بێژن ئەوێژ یارسانە کوش بێجا یاران ئەم بێژن بە کوردیە شوەتێ و هەژمارە یاران jî di evê de di ayînê yarsanî de heftin heft yar dine û ku me behsa hinekan kir û bi vî awayê em bêjin bi kurtî yani me gelek bi kurtî tabi ew kir لێ gelek tiştên mühim hene em bêjin yê ku birasiyê ku bixwazin bawekî fireh li ser ayînê yarsanê em bêjin bine xwe agah û gelek kitêb hene gelek xebat hatine kirin lê qeneeta min xebata tabî mamoste Merûf Xezedar jî heye ê kesê din jî hene lê xebata Profesör Doktor Cemal Nebez ya herî hêja ye ku di salê 1980 da wextê ku li Avrupayê birek semîner dan yê ji wan semînera wî jî em bêjin li ser yarsanê ye û bi awakî gelek tekûz bi awakî Kurd teqrîben nêzî heftê heştê ropelan ku me ew çap kiriye wek kitêb derketiye di kitêba Mamoste Cemal Nebez pirsgirêka nasyonalîzma Kurd da di daviya kitêbê de heye kesên ku bixwazin dikarin ji wê îstîfade bikin gelek hêja gelek bi Kurd û em bêjin ferqa dînê xwe Mamoste Cemal Nebez ji wan re dibêjin dînê Kurdan yani ayînên Kurdan بله yani behsa qonaxê wî dike behsa em bêjin kesên
او مثلا یک جوان اول تشتكي او ام بيجن وزير بهلول باشا يعني وزير هارون رشيد مثلا بله نظام بخوا یک يرسانه مثلا يعني او بهلول يرسانه وجروكاوي جهات دبي مثلا هارون رشيد قالك شيء عاجز بيه حتى خواسته بکشید شبا پیرکی یارسانان دبی ابا مثلا من اوی وهای هارون رشید من نخواشه دبی هر خود دین بکه تشتی دینومینو بجه و تیو تعفی بکه زانی yani تو تشتی عاقل دبیجی افاق عاقل مد نشان دی و او جدشه او چروکین بهلول گلک جوانجی او بنگه هوان جویته yani زانی yani مامۆستا لە گوندێ من مەسەلا اعتقادی کرد به yani. لە گوندێ من وان اختیارên me bi dehan belkî bi pênciyan meselê ewan dibo balûrê dîwane ewana wisa dibo meselê wî digotin meselê wî û Harûn Reşîd digotin wî wa gotiye û Harûn Reşîd wa gotiye û filan devan او چروکاوی جورته yani او تاریخاوی او ماموستا Cemal Lebed نویسان diye او بیرام دامان موکر بیاوه de Asya Hacit beci Kurd yani. Bale. Asya Kurd biye. Bu gerek sana bir şu dirok nüvis Dirokistan Kurdistan Dirokiye dikin Cerat becin Behlül Zana yani. Bale. Behlül Zana yani. Zani o büyüğe hatten askeri. Yani etmişim psikoloğu sedzilta avul embecin gerek diştene lime gerek kurta okur. Bu belki van bir çevrenin detay mesele bu avdu yani belki hali girinci bir sabime embecin beraber. Ez becim yani evame ilu büyü avayı biravu Tamam. hadi. Em hüvidarın em ev bükün yani وها جلد بجلد أو شاعر ما أدبيات ما ببينر ما هجارة بارا بكن هرچند وان روجن گله گرانن دور روجن تاریخی نجمو کردن زنیم انا belki هناك بيجين يا نازيا رابع بحث أدبيات تاريخ أدبيات و سر من نظام شدايا استينابه هم ملتكن حمي وارده ملت به همون رنگ خواهنه tabii em hamur renge xwahane dîrokê da jî Slaviye û nenerin ku em bêjin aleyhîme de ew qas propaganda ku ev îspate ku hevd cil dîroka edebiyatê ê ku hafiran diye tê meheqeq tê tişidî jî bafirînê ji bo milletê xwe bêguman qet şîka me tunu em bêhêvîjînin em gelek bihêvîne yani zanîn problemi hemî milletan hene problemi me jî hene belkî ême hên zêdetir bin ji ber hinek sebeban lê milletê Kurd di dîrokê da bacireyên wiha û bûyerên wiha serpêhatiyên wiha gelek derbas kiriye û em hêvîdarin ji vê qonaxa dîrokê a firtetek mezin ku li ber dest e ku wek gotineke klasîk tê gotin dünya rojhilata navîn em serobin dibe em ê di vê serobiniyê da dest ji salên 1985 wergirin em carek din nakevin feka davika kesekî ez vîya wê gotinê xwe dawî dînim û gelek spas ji bo çarpir medyayê jikek Henîfî jikek Ozan û xebatgerên din hemûra gelek spas dikim Ez jî spas dikim ez hêvî dikim ku siheta te timî baş ve û em lêviya berhemên nû ne ji cenabê te û ez spasiya pêşkêşî temaşevanên hêja dikim eva saeteke me temam bû wana bi sebreke mezin li me godarî kirin ku kesên ku bixwazin hûrguliyên van em bêjin mijarên ku me anîn ziman ku bixwazin hîn bibin pirtûk deynin ber xû
و بخوینن براستی مرف کیف جه دگره وقتا مرف دخوینه مرف دبینه که ملت کرد aslında milleteki mazine li belê mixabin îro em belkî jî em bi qîmeta xwe nizanin. Belê spas ji bo temaşevanan, spas ji bo cenabê te û spas ji bo hevalên teknîkê mala wan teba ava û ez dibêm bimînin di xêr û xweşiyê de şev baş temaşevan. Şev baş.